Dem baş dostê me, hevalê me yê ezîz û qedirgiran. Li ser daxwaza mamoste Muhammed Keleş îro ez ê bernameya Zoomê ji we re reva bikim. Mamoste Muhammed Keleş pisporê zimanê kurdî ye. Korsên zimanê kurdî diriya onlaynê re dide diriya bernameya Zoomê. Ew kesana yê ku dixwazin xwe jî fêr bikin yan van korsa jî hazir bibin, ez ê lînka Facebooka wî ji we bihêlim li xwarê di cihê ê wesfê de ji bo hûn karîbin pê re biaxivin û navê xwe li cem wî tomar bikin. Gelek spasî ji bo mamoste Mihemed Keleş ku vî karê xweşik dike û ez spasiya her kesî jî dikim ku karin wisa ji bo ziman û ji bo welat dike. Berdewam bin min re em ê ana bernameya Zoomê ji we re reva bikin. Li gel me bin. Dîsa dem baş ji bo we tevan, em ê ana dest pê bikin, em ê bernameya Zoomê ji we re reva bikin ku çawa wan daxînin û çawa wan ser kar bikin. Destpêkê wên binivîsin Download Zoom for Windows. Piştî we ku nivîsand hûn ê herin ser Download Center Zoom hûn ê lêxin. Piştî we lêxist ya yekê danî Zoom Meeting für Meetings. Zoom Client für Meetings hûn ê download xin dîsa. Piştî ku we download xist temam e hûn ê carekê lêxin tiştê ku daketî li cem we wê daxîne. Piştî ku daket daxwaza dike ku tê navê xwe tomar bike tê de yan yekser derbasî civînekê bibe. Baş e. Di vê navê re du tişt hene. Gelek kes hene bawer dikin ku divê navê xwe tomar bikin tê de heta ku karîbin Zoomê bi kar bînin. Na, ev tişta ye şaş e. Tê di navê xwe tomar dike Zoomê de dema ku tu bixwaze lînkê ji xelkê re bişîne. Lê dema wexta lînk ji te re bê û tu bixwazî lînkekê veke ne pêwîst e ku tê navê xwe tomar bike di Zoomê de. Ana min lînkek şandiye ser WhatsApp. Bes ez ê carekê ez ê destê xwe lê xînim. Wê derbasî civîna han bibe. Li vir ji min dibêje li hêvî bi heta ku kesê lînk ji te şandî qebûl bike. Baş e ez ê ana qebûl bikim. Ana li vir bi vî rengî ana cem e vebû. Kamîre li cem e girtî ye, deng li cem e nevekirî ye. Deng şaştî heye çima ji ber ku ez deng tescîl li ser mayka xwe ji ber vê yekê deng çênabe. Bes ez ana ji ber hemû tiştî re va bikim. Piştî ku ez derbas bûm ez dixwazim vîdya xwe vekim. Wekû mînak avayê start video tê destê xwe lê xîne wê vîdya min vebe. We bala xwe dayê vîdya min çawa vebû. Gelkî bi asanî. Ez bixwazim vîdya min tune be, ez nixwazim kesek min bibîne, ez ê bigirim. Ji bo deng ez ê li ve xînim. Li vir ji mir dibêje deng li cem te ne mezbût ji ber ku ez ser bernamecekî din secilîm. Bes carinan wexta dengê te nare xelkê ya deng nayê te sedemê wê ev in. Tê destê xwe li vê kevsa çûçik xîne. Tamam e? Li vir ji wek min ji wer got deng tineyî ji ber ji ber ku ez ser bernamecekî din disecilînim. Bes li vir speaker, cê speaker tê wer vê dekê te speakerê xwe hilbijêr yanî ê diriya wê re deng bigê te. Ana wekû mînak ava li cem me dengê komputer e yanî dengê a şaşeyî ava li jor. Avaya dengê komputer e yanî dengê ê kêzê. Temam e û ev dengê ê mudexîmata ê li cem min e. Ana her sî naşixulin ji ber çi? Ji ber ku ez ser bername sicilîm deng qut dibe. Bes tê di navbera vana de biguhere heta deng bigihê te. Temam e bi vî rengî ne ne zehmettir. Li vir mikrofon, mikrofon ya ku a dengê te dirê kesê tu pêr diştexil. Ê min du mikrofon cem hene. Yek jê a kamîreyê û yek jê ya bernamec ana a ser wê tescîlîm ji bo lo deng qut kirî. Diriya wê re, diriya vana re tê dengê xwe û dengê simaê xwe tê bizebitîn. Û ji bo mesela vîdeo ana bala xwe bidin vîdeo. Piştî min vîdeoya xwe vekir min e wexta ez vedikim hûn dibînin pişmê nexweşik e. Pişmê nexweşik e. û bi xwe jî nigelkî wilo retibim. Okey. Ez xwazim ev tişê li pişt xwe ez rajê mê. Ez ê çi bikim? Ez ê dîsa li vê kepsa biçûçik xînim, ev sehmê han. Ez hem deynim choose virtual background. Inu ji mir xeyo tişkî li pişt min deyn. Tişkî wehmî. Ez ê lê xînim. Li vir daniye ez ê vir cancel xînim. Ez ê vir deynim blur. Blur çi dike li pişt min dixebişîne. Ez ê daxînim. Û bala xwe daye. Li pişt me ana tiştek nema derdikeve. Nema tiştek xuya nêdike. Tamam ev jî ji bo hinek kesan ku bixwazin ev tişta li cem wan çêbibe. Baş e. Li vir record heger tu bixwaz ev civîne tu ji xwe re tomar bike li cem xwe. Helbet wexta tu bixwaz tomar bike kesê ê lînk ji te re şandiye divê biwafiqîne ku tu karîbe tu tomar bike yan li cem te çênabe. Li vir danî chat heger tu bixwaze tu bi hin kar biştexile. Li vir danî to everyone û ez dixwazim ev nameya me yan ev tiştê min nivîsandî her kes bibîne û li vir al bin wê dikare nav tenê hilbijir filan keso tenê bibîne vî rengî temam e ev jî ev jî çû. Share screen, share screen. Ana mesela gelek cara tu civînê bi hin kar çê dike. Tamam e ji te re dibêje kila screena xwe yanî şaşa xwe ji min derxîn dixwazim a te bînim tê lê xînim. Helbet kesê lînk ji te re şandiyê divê vî tiştî biwafiqîn heta ku tu karî be. Kengî ku wafiqand ez ê ana ji wir çêkim ji bo xatirê win nas bikin. Ana wafiqand. Ev aya ji wir derdike. Dibêje ji te re dibêje tu dixwazê Tu çi derxînî li cem xwe şaşê? Em ê dîsa em ê bêjin xêr ez dixwazim ve derxim şêr. Hûn dibînin yekser kesê ana bi min re wê yekser vê şaşê bibîne. Yanî li ber çavî xuyanî û ne gelkî zehmet e û hemû tişt xuyanî li ber çav. Em ê dîsa bisekinînin. Ana ev a yekê qediya. Em ê ana em ê bigirin leave leave meeting Okey baş e. Ana a dua em ê şerh bikin. No ger tu bixwaze ti lînkan ji xelkê re bişîne, divê tu navê xwe tomar bike. Li vir tê sign in bike. Ez herdem di riya Facebookê re ez navê xwe tomar bikim, navê xwe tomar dikim tê de. Ez ê lêxim wê li vir ji min bixwaze wê ji we bixwaze ê min berê min navê xwe tomar kirî wê ji we bixwaze ku hûn bipejirînin, biwafiqînin û di riya Facebookê derbas bibin, hûn ê bêjin erê, ne gelekî zehmet e. Dûra tê bê launch Zoom yanî Zoomê dest pê bike. Ev Zoom ana li vir dest pê kir. Evaya new meeting heger tu bixwaze civînekê bi hin kar çêke. Evaya tu bixwaze new meeting temam e. Bi vî rengî ana ez civînekê çêdikim. Okey. Ez bixwazim kesan zêde bikim. Ez lînkê ji wan bişîm. Ez ê çawa bikim? Ez ê dîsa werim cem participants. Ez ê vê kepsa biçûçik xînim. Ez ê invite xînim. Ez ê copy invite link. Ez ê ve copy bikim û ez ê ji wî kesî re yan ji wê kesê re bişînim. Ne zêdetir. Evaya jî me bigirin. Evaya schedule. Çima na schedule? Schedule wek tu civînekê çêke ji bo rojek rojek din, saetek din yani rojekê ku tu berê te wek dibêjin te civîneke bi hevalê xwe çêkî tu ji wan dibêjî roja yekşemê em ê bi hev rûnin demjimêr 12. Tê wer vir start kingî dest pê dike tê be roja yekşemê temam e katjimêr 12 li vir ji xwe jê nayne. Evaya ji te dibêje ew kesên ku bên divê hinkî wan bisekinîn heta ez wan bipejirînim ez biwafiqînim ser wan. Vîdeo tu dixwazê nû vîdeoya te vê ketî bi ya te fandî bi destpêkê. Temam e li vir on off e. Kesê ku derbas bin tu dixwazî vîdeoya wan vê ketî bi ya te fandî bi destpêkê de ev jî li vir e. Tê dakev xwarê advanced options li vir daniye bihêl ku ev kesê derbas bin kîjan wextî bi derbas bin. Temam e. A din dibêje dengê her kesî qut bik wexta derbas bibin. Temam e. Eva gelkî baş ji bo civînên pir yani ku gelek kes tê de bin. Her kes derbas bi dengî qutkirî bî ji dest pêkê de. Automatically record meeting on the local computer tişta dibêje dibê bi rengekî otomatîkî bihêl ev civîna ya bê tescîlkirin yani vîdeo bikişîni jêre. Temam e. Li vir dibêje dibê biwafiqîn yan hinek kesan blok bik ji welatin ew ji deverin muhedded mueyen yani. Temam e. Vî rengî ez bawer dikim min ji wer hemû tişt reva kir. Heger pirsin wiha bin zêdetir, hûn karin ji min re li ser taybet binivîsin yan di komênta binivîsin ez ê bersevên we gişa bidim û roja we bimîne di kêf û xweşiyê de.